بهاتنا ماها ایلونێرە قەدەخەیانی چرا سەر ماسیان یا di deryayên de rabû. Sezona nû jî dest pê kir. Lê îsal ji ber hebûna ronahiya hîvê bereketa masiyan ne wekî salên boriye. Piraniya cureyên masiyên ku niha li ser dezgehên masîfiroşan têne firotin, sardalya, palamut, hemsî, mezgît, kefal, îstavrît û barbûn e. Kîloya masiyê palamut ku herî zêde di bê mehê de tê firotin bi 8 lîre, hemsî 7 lîre û îstavrît jî 5 lîreyan e. Masîfiroş diyar dikin hê bihayê masiyan bilind e. Welatî zêde nikarin bistînin. Lê ew çavarê dikin di nava 15 rojan de bihayê masiyan nîvenîv kêm bibe. Yani şu anda fiyatları belirsiz. Şu anda palamutları görüyorsunuz. Niha nediyariyek di bihayê masiyan de heye. Rast e bihayê wan zêde ye. Cureyên wan jî hê gelekî kêm e. Loma yên dikirin jî hene lê yên ku tenê tên temaşa dikin jî hene. Ayın 15'inden sonra Piştî 15 rojan wê bereketa masiyan zêdetir bibe. Hîv dê xwe li reşê bipêçe û ronahiya xwe kêm bike. Ba namîne. Hingê dê masî zêde bibin û bihayê wan jî dê kêmtir bibe. Piraniya welatiyên ku derketine bazarê û serdana sûka masiyan dikin û dixwazin masiyan bistînin, ji ber buhayê zêde gelek caran tenê li dezgahan temaşe dikin. Lê welatiyên ku bi salan e ji xwe re kirine wekî kevneşopiyekê û nikarin dev ji xwarina masiyan berdin, di gel bihayê zêde jî masiyan dikirin û dibin ser sifreya xwe. Mezgit aldım. Devamlı orası benim balıkçımdır. Min mezgît kirî. Ev 6 salin ez ji vir dikirim masiyên xwe. Bihayê masiyan zêde ye. Lê em çawa bikin? Min kîloyek mezgît bi 100 lîreyan kirî. Şu anda pahalı ama fırtına falan varmış. نرخی ماسی زۆر گرانە من ماسی پەلامۆتم کڕی بە 90 لیرە چاوەڕێین بزانین نرخی ماسیدا دەبەزێت دیسان لە چاو گۆشتی سوور نرخەکەی هەر زۆر باشترە Masîfiroşekî ku rojane li ser dezgaha xwe 500 kilo masî difirotin bi taybet li Stenbolê îsal hem ji ber bihayê zêde û hem jî ji ber kêmbûna masiyan hê jî nehatiye wê asteyê ku ji zêdetirî di 100 kiloyan masiyan bifroşe. Dema meha îlonêtê sezona masiyan jî vedibe. Hemû welatiyên li Tirkiye dijîn bi taybet jî li Stenbolê. Çavarê dikin li vê mehê. Da ku masî bi bereket ji nava avê derkevin. Lê ji ber hebûna ronahiya hîvê îsal bereketa masiyan kêm e. Ji ber wê yekê jî buhayê masiyan hindekî bilind e. Hem masîgir, hem masîfiroş û hem jî welatî. Çavarê dikin ku di nava 10 rojan de buhayê masiyan kêmtir bibe da ku bikarbin hêsanî bibin ser sifreya xwe û bixwin. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol,